Dema xweş bibînerên hêja îro hevdê Hezîran 2021 ji rojan roja pêşimê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê carekê din dema xweş bibînerên hêja faşîzma AKP-MHP Partiya Demokratîk a Gelan HDP dike armanc û nîjadperestên xwe jî dixe tevgerê. Li dijî avahiya HDP ya Îzmîrê êrişeke bi çek pêk hat di encamê de xebatkara HDP'ê Denîz Poyraz hate kuştin. Her wiha HDP ragihand ku ev êriş bi zanabûn hatiye kirin. Faşîzma akp û MHP'ê destnîşan dike û nijadperastiyên Tirk jî êrîş dike. Careke din li nava rojê û pêşiya çavê her kesî, nîjadperastê bi navê Onur Gencer êrîşî avahiya HDP'ê ya li Îzmîrê kir. Şehîd namirin, şehîd namirin, Qatîl Erdogan, qatîl Erdogan. Nîjadperest Gencer li avahiya HDP'ê gule barand û xwest avahiyê bide ber agir. Di êrîşê de xebatkara HDP'ê Denîz Poyraz hate kuştin. Êrîşkar ji aliyê polîsan ve hate binçavkirin û li Rêveberiya Polîsan a Êzmîrê tê girtin. Di wêneyên Onur Gencer ê kujer ku li ser medyaya civakî hatin belavkirin de tê xuyanîkirin ku bi çekan hedef nîşan digire û îşaretên nejadparastiyan kiriye. Her wiha di wêneyên kujer de tê dîtin ku berê çûye Heleb û Minbicê û wêneyên ku çek di destê wî de hatin belavkirin. Partiya Demokratîk a Gelan HDP têkildarî bûyerê daxuyaniyek nivîskî weşand û wiha got. Bi mehane partiya desthilatdar, Wezareta Karê Hundir, partiya me dikin hedef û ji bo provaksyonan hin malbatan bi rêxistin dikin, ber bi avahiyên me yên bajaran ve dimeşînin. Di encama vê yekê de îro serê sibê di saet 10 û nîvê de li dijî avahiya partiya me ya Îzmîrê êrîşeke çekdarî hate kirin. HDP provaya provaksiyonê ya 16 Hezêranê di dema doza kompasê ya Kobanê de li Sincanê hate kirin bi bîr xist û destnîşan kir ku ev êrîş encama wê provaksiyonê ye. HDP diyar kir ku ev provaksiyona metirsîdar ji aliyê Wezareta Karên Hundirîn ve hatiye kirin. Belê bînerên hêja her em ê têkildarê rewşa dawiya li Tirkiye bi taybet li bajarê Îzmîrê ku êrişa li ser HDP hatiye agahiyên berfireh parve bikin lê em niha bi nûçeya xwe ya dirêtî de dewam bikin ku ji bo qedexekirina rêkxistina gurên bos ya di hundirê dewletên Yekîtiya Ewropayê de rêkxistinên Afrîkayê jî piştgirî da biryara Almanya, Fransa û Nemsayê. Berdevkê Rêkxistina Dad û Geşedanê ya Lêkolînên Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîkayê Zêdan El Qenayî di daxuyaniyeke nivîskî de bang li hikûmeta Ewropayê kir ku komeleyên dewleta Tirk û rêkxistina gurên boz di hundirê Almanya, Fransa û Brîtanyayê de qedexe bikin û wan li ser asta cîhanê weke rêkxistineke terorîst ragihînin. Rêkxistinê destnîşan kir ku rêkxistina gurên boz xeteriyeke mezin li ser ewlehiya dewletên Ewropayê dike û bi taybet ji ber ku rêkxistineke netewî ye, tundra û dijberê neteweyên din e. Rêkxistinê bang li rayedarên Ewropayê kir ku lêkolînên berfireh derbarê destwerdana rêkxistinên gurên boz a dewleta Tirkiyê û komeleyên Tirkiyê li Ewropayê de ji bo çalakiyên tundraw bikin. Her wiha bi taybet derbarê kesên ku tevlî çeteyên DAIŞ'ê bûne û berpirsên wan rêkxistinan in ku çalakiyên terorê li dijî Fransa û gelek dewletên Ewropayê kirine. Belê yên dîtî dizane û yên nedîtî jî nizane ev gotineke pêşiyan e ku niha di rewşa ya rojane de jî ev gelek caran xwe dide der. Welatên Ewropayê wisa xuya dike ku ji êşa ku li herêmên Sûrî, Iraq û her wiha li welatên din ku ji destê çeteyên DAIŞ'ê hatiye dîtin ji nedîtî ve tê. Çeteyên DAIŞ'ê bi cezayên kêm têne xelatkirin û bi vê awayê jî. Rawabûna ku ango hêviyeke ji bo çeteyên DAIŞ'ê ji bo vegera li Ewropayê dida avakirin. Herî dawî jina DAIŞ'a bi navê Sarah O. Sûcê ku li dijî Êzidiyan ango jinên Êzidiyan pêk anîbû, lê li Almanyayê tevî hemû sûcên wê jî bi belge û bi agahiyên berfireh jî hatibû ragihandin. Dadgeha Almanyayê bi tenê bi şeş sal ceza û şeş mehan jina DAIŞ'a bi navê Sera O. xelat kir. Jina DAIŞ'î Sara O ku ji ber sûcên xwe yên li dijî jinên Êzidî dihate darizandin, hate cezakirin. Rûniştina biryardayînê doh li Dadgeha Bilind a Herêmî ya Dusseldorfê pêk hat. Dadgehê Sara O weke mîlîsa cîhadîst a DAIŞ'ê pênase kir û şeş sal û şeş meh cezaya girtîgehê lê birî. Doza li dijî jina DAIŞ'î Sara O ji aliyê parêzer Nîcdal Dîşîlî ve bi navê sê jinên Êzîdî yên ketine destê DAIŞ'ê hate vekirin. Parêzer Nîcdal Dîşîlî bi xwe ji civaka Êzîdî ye û li ser mijarê axivî û wiha got, Ji fermana Sisiyê Tebaxa 2014 ve ez sûcên ku li Şengalê hatine kirin dişopînim. Yek ji wan jî revandin û kolekirina heft jinên Êzîdî bi destê Sara O û Îsmaîl Sebû. Êşkenceyeke dijwar li wan hate kirin û dest avêtin wan. Di vê bûyerê de heft kes hebûn lê du kes di dema şer de hatin kuştin. Du do jin jî hîn winda ne. Ji heft jinên Êzîdî yên di destê wan de du kes zarok bûn ku di bin 15 salî re bûn. Sê jin jî bi pêngava Qesedê ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Necdal Dîşîlî anî ziman ku bi navê wan jinan wan ev doz vekiribûn. Heftemîn Senatoya Cezaya Dadgeha Bilind a Herêmî ya Dusseldorfê herwiha dayîk û bavê Îsmaîl Sa ku hevserê Sara O ye ceza kir. Dadgehê bi hiceta ku alîkarî bi çeteyan re kiriye çar sal û nîv ceza li Perîhan Se û sê sal jî ceza li Ehmed Se birî. Sara O di 15 saliya xwe de ku diçû dibistana amadayî ji bajarê Konstanzê derbasî Sûriyê bû, li wir bi Îsmaîl Se re zewicî. Piştî ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê çeteyên DAIŞ'ê têk bir, Sara O reviya Tirkiyê û piştî demekê jî ber bi Almanyayê ve hate dersînorkirin. Sala 2018 dema ku Sara O tevî sê zarokên xwe gihişte balafirgeha Dusseldorfê hate girtin. Berê di nava bendewariyeke zêde de doh Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin li Cenevreyê rûniştin. Di têkiliyan de êdî Dewletên Yekbûyên Amerîka û Rûsyayê de serdemeke nû hate ragihandin. Aliyan piştî civînê jî daxuyaniyeke hevbeş hem li ser navê Koşka Spî û hem jî li ser navê Kremlînê dan ya ku diyar dibe di navbera aliyan de kêmek jî be nêzîkbûnayek xuya dike lê li hemberî vî yekê jî bertek zêde ne. Di nava bendewariyeke zêde de Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokdewletê Rûsya Vladimir Putin li avahiya Parc de la Grange ya Cinêvê civiyan. Balkêş e ku lîderên her du welatan di mijdara sala 1985 an de jî li heman cihî civiyabûn. Hevdîtina rûbirû ya navbera aliyan weke gaveke dîrokî tê binavkirin. Di daxuyaniya ku ji aliyê Koşka Spî û Kremlînê ve hatî weşandin de hate gotin, Em wekî Serokê Federasyona Rûsyayê Vladimir Putin û Serokê Amerîkayê Joe Biden teqezî li ser xalên li jêr dikin. Rûsya û Dewletên Yekbûyî yên Amerîka diyar dikin ku di demên tengasiyê de jî ew dikarin di pêkanîna armancên xwe yên hevpar de ji bo misogerkirina pêşbîniya stratejîk û kêmkirina metirsiya gefa şerê çekdarî û şerê nuklerî gavên ber bi pêş ve biavêjin. Di demeke ku tevahî cîhan ji şerê nuklerî yê Amerîka-Rûsya bi fikar e, di daxuyaniya hatî weşandin de hate gotin, wê tu alî ji şerekî bi vî awayî sûdê nebîne. Girêdana me ya bi peymana kêmkirina çekên stratejîk yên êrîşê, Start Three, û dirêjkirina wê re vê yekê nîşan dide. Aliyan ji bo şerekî nuklerî pêk neyê jî teqezî li ser danûstandinan kirin. Ji bo gihiştina van armancan Rûsya û Amerîkayê wê di zûtirîn demê de diyaloga dualî ya berfireh a li ser aramiya stratejîk bidine destpêkirin û diyalog dê baldar û bihêz be. Alî bi vê yekê armanc dikin ku bîngeheke ji bo pêşeroja kontrolkirina çek û tedbîrên sivikkirina metirsiyê biavêjin. Belê her civîna Biden û Putin tevî çapemeniyê di nava Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê de jî deng veda endamê Partiya Komarparêz bi tundî Biden rexne kir û got, hevdîtin ne li gorî dihate plankirin bû. Komarparêzê payebilind yê karûbarên derve Michelle McCall got, Helwesta rêveberiya Biden bi Rûsyayê re tevî gelek helwestan nîşan da û tevgerên Putin şermezar kir ne cidî bû. Di mijara provokasyonên leşkerî yên Rûsyayê yên li hemberî Ukraynayê, Mike Cole di Biden tawanbar kir û hesab ji Putin nexwestiye. Her wiha rêveberiya Biden rexne kir ku derbarê xeta gazê ya Rûsî Nord Stream du rexne kir û dê hegemonya Kremlînê li Ewropayê xurtir bike. Komarparêzan îşaret pê kir ku Kongreya Amerîkayê erk daye Serokê Amerîkayê ku cezayan li Putin ferz bike. Hevdîtina di navbera Biden û Putin de piştî çar saetan bi dawî bûbû. Bilê rêveberiya kiryarên ya Moskowayê jî li hundirê welat û derve aloziya navbera Yekîtiya Ewropa û Rûsyayê jî kûrtir dike. Yekîtiya Ewropayê ragihand ku têkiliya bi Rûsyayê re ji her demê lawaztir e û dibe ku ev yek hîn lawaztir bibe. Berpirsê bilind yê polîtîkayên ewlekarî û karên derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell ji bo destnîşankirina çarçoveya têkiliyên bi Rûsyayê re belgeyeke amade dike ku wê pêşkêşî erêkirina endamên yekîtiyê bike. Josep Borrell ji bo diyarkirina naskirina naveroka belgeyê civîneke çapemeniyê li dar xist û wiha got, Belge wî li ser qonaxên paşvexistin, sinorkirin û avakirina têkiliyan be. Borrell ji ber têkiliyên nebaş yên navbera Bruksel û Moskoyê ku niha dewam dikin Rûsya tawanbar kir. Tevî ku Rûsya hewl dide me parçe bike Yekîtiya Ewropa yekgirtî ma. Ev yekbûn hebûna me ya herî mezin û pêwîst e were xurtkirin. Berpirsê bilind yê polîtîkayên ewlekarî û karên derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell anî ziman ku têkiliyên bi Rûsyayê re ji her demê lawaztir e û diyar kir ku dibe ev yek hîn lawaztir bibe. Lîderên Yekîtiya Ewropayê wê di civîna 24 25 Hezîranê pêk were de nêzîkatiya bi Rûsyayê re nîqaş bikin. Lê welatên Yekîtiyê di mijara pêkanîna cezayên li ser Moskovayê de jî xwedî fikrên cuda ne. Belê her sibe hejdeyê Hezîranê hilbijartina Serokkomariyê ya Îranê pêk tê. Beriya 48 saetan ji destpêkirina hilbijartinê namzetê reformîst Muhsin Mahir Elîreza Zekanî ku yek ji heft namzetên hilbijartina serokatiyê bo xwe vekişand. Bi vekişîna Elîreza Zekanî û Seyîd Celîlî re kesek namzetê reformîst û çar ji namzetên muhafazakar di pêşbaziya hilbijartina serokkomariyê de ne. Beriya hilbijartinê bi çend hefteyan namzetên nerm û reformîst ji hilbijartinê hatin dûrxistin û destekdayîna namzetên muhafazakar hate kirin. Li gorî texmînan vekişîna Zekanê tu bandoreke zêde li hilbijartinan nake ji ber di rapirsînên de dengê herî kêm bi dest xistin. Li gorî rapirsînan tê plankirin ku namzetê muhafazakar Elî Reîsî dengê herî zêde jî bi dest bixe. Sibe 59 milyon ji gelên Îranê ji bo karanîna dengê xwe diçin ser sindoqan. Gelek sazî, rêkxistin û çalakvan banga boykotkirina hilbijartinê dikin. Lîderê olî Elî Xameneyî, pasdarên şoreşê û dezgehên ragihandinê yên desthilatdariyê bi giranî banga çoyna ser sindoqan dikin. Li gorî pêşdîtinên ku di encama rapirsiyan de derketiye, rêja çoyna ser sindoqan 40% derbas nake. Ev yek pêk were wê bibe rêja herî kêm ya beşdarbûna hilbijartinê ku ji 1979 ve pêk tê. Belê li Efxanistanê metirsiya Talîbanê her ku diçe hîn zêdetir xwe dide der. Talîban hêzên biyanî yên li welat dixwaze di zûtirîn demê de jî derbikeve lê li hemberî vê yekê hikûmeta Efxanistanê li ser vekişina lez ya hêzên biyanî ya li welat fikarên xwe tîne ziman. Serokê Konseya Bilind a Lihevanîna Netewî ya Efxanistanê Abdullah Abdullah li ser vê yekê helwesta xwe diyar kir û got, Bi ti awayî Talîban wê nekaribe encamên ku dixwaze bi riya şer jî bi dest bixe. Di nava danûstandin û hevdîtinên navbera hikûmeta Efxanistan û tevgera Talîbanê de metirsiyeke zêde heye. Hikûmeta Efxanistanê di her firsendê de balê dikişîne li ser tevgera metirsîdar ya Talîbanê ku li welêt pêk tîne. Serokê Konseya Bilind a Lihevanîna Navnetewî ya Efxanistanê Abdullah Abdullah di merasîmeke li paytexta Efxanistan Kabûlê de bal kişande li ser zêdebûna tundiya li welêt. Abdullah Abdullah diyar kir ku çekdarên Talîban dixwazin bi zêdebûna tundiyê bi ser bikevin û got, Talîban bi şer qet ser nakeve. Abdullah anî ziman ku Talîban guh nade firsendeke mezin a ji bo aştiyê hatiye afirandin û bal kişande ser girîngiya yekîtiya netewî. Hêzên ewlekarî yên Efxanistanê ji bo parastina xaka welat pir baş şer dikin û divê her kes piştgiriya wan bike. Vekişîna hêzên beyanî ji Efxanistanê rewşek awarte ye. Talîban vê rewşê ji bo zêdekirina tundiyê bi kar tîne. Li welat tevî pêvajoya aştiyê ya navbera Talîban û hikûmeta Efxanistanê dewam dikin jî lê şer didome. Ji yekê Gulanê ve bi destpêkirina vekişîna hêzên biyanî ji welat re şerê navbera aliyan jî dijwartir bûye. Konseya Ewlehiya Netewî ya Efxanistanê hefteya borî ragihandibû ku Talîban di Gulanê de 1455 êrîş pêk anîne. Bi van êrîşan re çekdarên Talîbanê di nava du mehên dawiyê de 15 navçe xistine bin kontrola xwe. Ji ber pevçûnên bi lez a Talîban hewldanên diplomatîk yên Amerîkayê jî bi lez bûne. Li gorî daneyên Netewên Yekbûyî, Talîban 50% heya 70 xaka welêt kontrol dike. Belê her piştî xebateke bi qasî pênc salan Çînê sê astronot ji navenda xwe ya nû ya çêkirê şand fezayê. Îro saetên siharê piştî pênc salan Çînê ji stasyona xwe ya fezaya ku wê mirovan bişîne fezayê sê astronot bi mûşekeke ji çola Gobê ber bi stasyona fezayê ya Çînê ve hatin şandin. Roketa Long March 2F ku sê astronot li nav in wê di nava şeş heta heşt saetan de nêzî beşa stasyona nû ya Tankya Tongangê bibin. Nai Hoshang yê 56 salî, Liu Boming yê 54 salî û Tang Hongbo yê 45 salî beriya birê kevin bi merasîmeke biçûk hatin rûmetkirin. Her sê astronot wê sê mehan li herêma ku bi navê Cihê Buheştê a Tingongê bimînin. Bi vê armancê ev erk wê di dîroka Çînê de erka herî dema xwe dirêj a li fezayê be. Avakirina Tingtong di Nîsanê de bi şandina modelê ya yekemîn a ji bo Tingayê dest pê kir. Tîm dê di hundirê vê silindira ji 16.6 bi qasî çar metre û 200 santîman jî wê ber bi avakariya stasyonê ve bidomin. Di hundir de ji bo her astronomekê cihê jiyan, spor û peywendiyekê jî heye. Belê bînerên hêja me hewlda di nava 20 deqe ji bûyer û geşedanên herî sereke yên li seranserê cîhanê de agahiyên dawiyê bi we re parve bikin. Heta roja şemiyê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.